Şeda wek peyv, peyveka Sumerî ya kevnar e. Wata wê anku cihê bilind. Wekî şînwar yê di me li wêrê dîtîn çendîn bêjîn tuxme ne yê di serdemê Zeradeştî û li gel tonêlekê û li gel kêliya Şedayê bi xwe jî ev bijîn serê wê bi dîwarê wê bi kislê û berî yê hatiye ava kirin. Şeda hêmayê desthilatê ye, hêmayê fermanrewayiyê ye, hêmayê hêzê ye bo wî xelkê dirêjahiya mêjoyê de li vêrê jiyay û jiyan biriye ser û desthilat û fermanrewayî kirî. Xelk li wêrê dana ber heta vê, çimkî di serdemê Zeradeştiya de av û agir û hewa û ax pîroz bûn ji ber hindê mirovê di xwe nevedişartin di axê de. Li ser kevrî rot ê xistin beramberî heta vê. Heta hestiyê wan spî dibûn hingê hestiyê wan dihatin veşartin gel xweliya ateşgedê wana hizir dikir ew ji guneha lîv bîr û barê wana ku ew ji guneha paqij bû. Me neşiyaye em çi mifayî jê bikin çi ku ji me bilindtir bû ji me bihêztir bû. Gelekî bilind e. Rê û rêbar jî naçinê. Bes eger tiştek bijim bo me kirbît eve ye ku serê me yê bilind kirî cihekî gelekî bi hêz e. Hemî gava desthelat û ev xelkê yê fermanrewayî li vêre kirî hêza xwe ya bi kar înay. Xelkê parastî, rê û rêbarê parastîn, karwaniyê parastîn û beramberî wê Bacê wergirtîn. Şeda nîveka navê Duhokê ye em çên bêjîn. Eger em bêjîn Duhok anko du kêlî, kêliya Fir'înî ev a li beramberî wî û ew bi xwe. Anko nîveka navê Duhokê ye. Eger em behsî Duhoka jî bikin ku du mistêt wergirtina bacê ne, dîsa ew jî her bo Şedayê zivrît ku nîşana hêzê û serbilindiyê ye li hinda vî bajarê Duhokê. Ev cihe her ji serdemê Ismaniya û hindî hikmet hatîn li Iraqê, cihekê leşkerî bû. Û gelek destkariya tê de hatiye kirin, an ku mewzûê lê hatîn kûlan, çînê wê dîrokî hemiyet hatîne têkdan, ji ber hindê mirov nagihîte çi bêjîn tiştê rast û dirist ser. Pêdivî ye rêk geleka xweş bî, çawa çûye serê çiyaya Zawa, çawa çûye hindek cihê dî, hosa bi çîte Şedayê jî. Ev alayê lê hatiye danan bi rastî pêngaveka baş bû. Lê dibêtin serê kêliya Şedayê bibîte cihekê ciwan, her çi nebîtin Newroza em serê xwe bilind kên û berê xwe bideynê. Kêliya Şeda hem hêmayeke mîdyayî û hem jî hêmayeke şînwariyê bajarê Duhokê ye. Rengê pitiriya xelkê Duhok serê kêliya Şeda nedîtbît. Ji ber ku rêya serketina wê gelek gelekî bi zehmet e. Ev yek di demekî de di mêjoyê de jiyan li vê derê hatiye kirin û xelkê li vê derê jiya bajarê Duhok hemî didît. Ji serê kêliya Şeda hinda bajarê Duhokê. Xetab Omer, NRT.